HDP bi serokatiya parlamenter Garo Paylan li ser rewşa aboriya herêmê dikandar û bazarvanan li Amedê dest bi rêzecivînan kirin. Garo Paylan di preskonferansê de li HDP Amedê da zanîn ku li Tirkiye enflasyon di seriya sedî sîyî da ye û pêdiviyên bingehîn weka xwarin û vexwarin ji sedî çil pêncî heta şêstî bihabûne. Parlamenterê HDP'yê destnîşan kir ku di dema pandemiyê de rewşa aboriya Tirkiyeyê gelek xerab bûye. Esnaf nikarin kiriya dikanê xwe bidin, malbat nikarin debara xwe bikin. Wî got, li Tirkiyeyê ji 10 milyonan zêdetir bêkar hene ku li Amedê ji 2 kesan yek bêkar in. Garo Paylan îdia kir ku hikûmet bi reqeman dilêzin û rastiyên civatê jî vedişêrin. Wî got, ekonomiya qesra Erdogan têr û sertêrê xwe ye, lê ji bo gel kêr gihîştiye hestiyê. HDP di xebatê de li çaraliyê Tirkiyeyê li gund û bajaran bi gel re wê werin bahev paşê jî li ser rewşa aboriya xelkê raporan amade bikin û dengên wan bigînin Enqereyê. Pirsê civînê parlamenterên HDP li Amedê çûn Mehmet Xanê ku biryara rixwandina vê xanê hatiye derxistin. Li xanê heftê dikan hene û kargehên hilberandinê weke zêrker çêkirina pêlevan zêde ne. Dikandar gazînê xwe kirin ku hezaran kes li vir debara xwe dikin. İnsana pêncî heb esnaf bi malbata wan hezar heb insan dibe. Yani vana çima perîşan dikin. Ana vira xirab bikin. Pêncî sale mesela ez ser xwe bêjim. Pêncî sale ez vî îşê dikim. Ya wana ziyarim ku. Yani tu gava aciz bikî. Baş xirab min emrê xwe jî girt yani yaş başê min jî ez 61 salî me. Ez lay qondirecî me. Yani ez ê vî îşê bikim. Min dişîne qehwê. Tişt destê me da derdkeve. Yani ji wê gava vira xirabe cîtine, dikan hebe jî em da weka vira da nabînin jî. Ya jî dibêm de ya dewlet dibe mesela yani bişoğlum biraz senatkar nemîne. Yani em divê mesele dibêjim ya ez divê mesela usta ninim, usta me. Gava tu xirab bikî ez ê ji vî çi bikim? Mecbûriya ez yarim qehwê naxwazim yarim qehwê. Parlamenterên HDP li ser armanca van civînan wiha axivîn. Ev bername beriya vê demê me dixwest em li dar bixin ama ji ber nexweşiya pandemiye a koronavirüsê hinek derengiyê ket lê me vêya dît di vê demê de di dönema pandemiyê de aslında qeyrana aboriyê zêdetir bû. Îro em lê dinerin qeyrana siyasî her ki dihere zêdetir dibe. İşte ev bername jî aslında li ser qeyrana aboriyê ye. Bi rastî ev bername wê du roj berdewam bike û li Amedê wê du roj berdewam bike lê em ê hemû bajaran vê bername çê bikin. Em ê li pêşî sazî û dezgeha em ê gudarî kirin. Van sazî û dezgeha de jî ê ketkar, ê karkir, ka çi halî dene, rewşa wan çawa ye, piştî pandemî ketine çi halî. Wekî dine jî ana esnaf û qobî. Esnaf em zanin kirêya xwe nade. Heqê mala xwe nikare bibe. Heqê balê dişorin nikare bide. Girtiye qedeheye saet piştî niha girtiye serê sibê dereng vedibe. Wekî dine jî deyndar e ka çi halî de. Em zanin vana ji bo saray çi tê destê wan dîn de çi. Em zanin ji bo alîkariya wan pêşek teyîdin çi ji destê wan tê teqsîr nakin. Yani ji bo sedî yekî her tiştê dikin, ji bo şer her tiştê dikin, ji bo gel tişkî nakin. Hêja gotinê ku HDP piştî du rojan wê ji Amedê derbasê bajarên cuda bibe li ser heman armancê. Xecî Canparxîn, Dengê Amerîka, Amed.